Serokkomarê Tirkiyeyê dibêje ew ê operasyona xwe ya leşkerî li dijî rojhilatê Çemê Feratê encam bidin û derbarî vê yekê wan agahî dane Amerîka û Rûsyê. Recep Tayyîp Erdogan Serokkomarê Tirkiyeyê di merasîma vekirina riya navbera Ezmîr û Stenbolê de axivî û got, Wekû çawa em derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Cirablus û Babê li Bakurê Sûriyê bûn, em ê derbasî rojhilatê Çemê Feratê jî bibin û got, Derbarî vê yekê me ji Amerîka û Rûsyê re jî gotiye. Heta ji dervî sînor eger gef li ser me hebe, em li hember wan gefan bêdeng namînin. Ev daxuyaniya Erdogan hate hevdemî gihiştina berpirsên Amerîkî ji Enqerê re ji bo gengeşekirina pirsa avakirina devera aram li rojhilatê Çemê Feratê ku heta niha Tirkiye û Amerîka negihiştine tu lihevkirinekê derbarî navçeya aram û danûstandin li ser vê pirsê heta niha jî berdewam e. Piştî ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gefa encamdana operasyona leşkerî li ser rojhilatê Çemê Feratê ragihand û got ew ê derbasî rojhilatê Çemê Feratê bibin, Wezareta Derve ya Amerîka daxuyaniyek belav kir û metirsiya xwe ji encamdana operasyona leşkerî ya Tirkî li ser rojhilatê Çemê Feratê derbirand. Wezareta Derve ya Amerîka di heman daxuyaniya xwe de bersiva gefên Tirkiyê da û got encamdana karên leşkerî yên yekalî li ser rojhilatê Çemê Feratê karekî metirsîdar e, bi taybet û dema ku hêzên wan yên leşkerî li wê deverê hebin. Wezareta Derve ya Amerîka di heman daxuyaniya xwe de welatê Tirkiyê agedar kir û got, Ev karên leşkerî yên yekalî cihê neqebûlkirinê ne û pêwîst e Tirkiye li gel Amerîka kar bike ta ku her du alî bigihêjin çareseriyeke hevbeş. Derbarî pirsa navçeya Aram jî wezaretê da xuyakirin ku ew li ser navçeya Aram di danûstandinên xwe de li gel Tirkiye berdewam in. Heta niha jî her du alî li hev nekirine li ser pirsa navçeya Aram. Roja Îna borî jî Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Oqsoy ragihandibû ku eger Tirkiye û Amerîka li ser pirsa navçeya Aram negihêjin ti rêkeftinekê di wê demê de wê Tirkiye neçar bibe ku bi tena serê xwe wê navçeyê li rojhilatê Çemê Feratê ava bike.